Alan ku weke ciwanekî Kurd ku bi hevalên xwe re berê xwe dabû Dêr Hafrê da ku li hemberî êrîşên dagirkeriyê bisekine, ji hejdehê meha çileyê ve agahî li ser qut bûne û nema malbata wî li ser wî agahiyekê werdigire. Tevî ku hin komên dilgirtiyan hatin berdan lê ta niha çaranosa Alan û bi dehan xurtên mîna wî ne diyar e. Dayika Alan Cîhan Mihemed ji Rojava TV re got, Ez pir dêşim bi dûrbûna lawê xwe û çavê min li rêya hatina wî ne. Dayika hemû ê zarokiya dîl girtî ne. Kurê min jî ji hevdeyê min hê ve bêdeng e. Ji malê çû du roja li wa dera me, roja hevdeyê min hê min ji min şand got mama va min xwe vekişênin. Saet heta 12 em pevre diştexilîn û saet 12 ve dengî qut bû û em nizan bê li ku dê ye. Hinka gul dêr hafir e, wî li Helebê girtiye. Hinik dibê erê, hinik dibê na em nizanin. Ez jî wek veqa dayika dawa kurê xwe li hikûmeta şer'a dikim, xayintî ku zarokê me re kirin. Xwişka Alan Berfîn jî got, Alan çû û xatir ji min nexwest, lê baweriya min pê tê ku ew niha li ber xwe dide. Rîsale şand min got ba ez têm mal, min dît ji min re got ku min dixwest xatir ji te bixwazim lê ez ne li heqîm va ez derketim ez ê hem cem hevala. Got heger sibe derfet min çêbû ez dibêm cem te zanîngehê ez te bînim xatir ji te bixwazim û herim. Û ji xwe di wê rojê de jî derfet pêr çênebû. Ew zû derketin. Di rê de ez pê re axivî min jê re got min got çima te nehat ma li hêviya te bûm. Got min nikaribû derfet min çênebû pêwîst bû em zû derkevin. Û em bi hevdû re diaxivîn yanî heta di rê de em diştexilîn wexta li wir jî em bi hevdû re diştexilîn. Ew û xortik tenê pêr xwe grûpî xwe tevlî grûpê komandos kirin. Çûn bi wa re şer kirin û me agahî jê nema yanî em çiqasî me pirs kir çiqasî me hewl da em tiştekî nas bikin ne dengî ne dîmenik wî yekcar me nedît. Mîna Alan bi sedan şervanên Kurd hene ku agahiyên malbatên wan ji wan qut bûne û rojane dilên wan li ser zarokên wan diêşin. Hêviyan malbatan ew e ku zarokên wan sax bin û di zûtirîn dem de vegerin nav malbatên xwe.